Hevalino merheba ji we re. Ez ê îro tirşika danê mîska sax em dibêjinê de. Mîska sax. Ev xwarina zemanê berê ye ya bav û kala ye. Ev danê mehîrê, danê kutayê yanî em dibêjinê de. Zerikek bi vê dagirtî ji wî danî min qenc şişt û xistê beroşê de. Û hastûyê goşt, goştê bi hastû jî yanî qas goşt di tixiyê de û qasî xweş e. Goştê hastû jî xweştir e. Wextê goştê hastû nebe ê nerm jî dikare çêbike, qeliyê jî kare bixe nav de. Lê belê bi goşt temayê xweştir dibe. Bê goşt ev tirşik nayê xwarin. Ev ya zemanê berê ya. Berê goştê meksûdî digotinê de. Dihlandin li malê, ziwa dikirin ji bo zivistana. Lê ew goşt di nav de zehf temayê xweş dibû. Lê ew îro nîna, normal goştê dî em dixinê de. Goşt û dan ez ê niha pev re kelênim. Vî ketilî ez ê hemîkî berdime ser ji ber ku dan avê dibe xwe. Goşt jî ji bona ku qenc bikelê, xweşik pê bikelê. Ez ê niha tiştkî dî ez naximê de. Ez ê wilo qelpaxa xwe girim nîv saetê diva beroşa de. Tabii ki wextê ku beroşê dî bin ev beroşê dî bin wê gelekî mênê ser. Ev dan zû nakelê. Nîv saetê ku kel pê hat ez ê nîv saetê hêlime ser. Û piştre ez ê nîska xwe dî bikim. Danê jingî vet kelê. Piştî dan re min pîvazek sor kiriye. Pîvazek min sor kiriye. Yani ê ku pişt pîvazê neke karê nexiyê de jî ez gelek cara naximê de. Ez ê kevçîk simaq jî xime nav de. Bi ûn bê simaq rengê wê hinkî xira dike. Rengê wê wilo ne piçikî ne xweşik dike. Yanî wextê ûn bê ber rengê wê xira nebe ûn karin di kevçîn xistinê de. Ûn karin ya de tirşê lîmonê ya jî leymûn diz ewa toz. Hûn bixinê. Ev jî nîska sax e. Nîska sax e. Min zerikek bi vê dagirtî dan min xistibûyê de. Danê mehîrê. Ev nîsk hemen ji nîvî piçekî bêhtir. Nîsk ez ê xime nav de. Min ew jî şiştina. Yani ew qa ava ku min berda bû ser ew av hemû xilas bûye. Ji ber ku avê gelkî divexwe. Ez ê dîsa ketilê xwe berdime ser ava xwe. Hema bêje dîsa me yeke si'ê berdayê de, yek dagirtî me xistê de. Ji ber ku ew jî wê kelê wê avê dîsa vexwe. Xwarineke berê ya zengîn e ama. Yanî hem genim, hem nîska sax, hem goşt hemû di nav de ye. Bi rastî gelkî xwarineke zengîn e. Yanî ji bo însana ev tiştê halo çêtir in yanî. Ez ê. ser devê ve girim 15 deqa wê dîsa kelê. Alo. Mîska ku me digot, mîska sax em dibêjin. Me çêkir û kerem kir efiyet bê ji me re jî û efiyet bê ji we re jî. Belê heval min ji bîr nekin jî hûn bibine endam. Pêr zengil jî bikin wextê ku xwarin min çêkir min avêtiye de ji bona ji we re agahiyê bigihê we bêvaya dayika Gulhat xwarin avêtiye de ji wê ku hûn lê binêrin. Kêmasiyê me hebin ez dixwazim hûn kêmasiya bêjin tiştkî ku Ne rast bê ya de tiştna hûn bi ser ve zêde bikin ez dixwazim hûn bêjin. Ez şîrova jî dixwazim yanî hûn bikin li ser xwarina min. Min ne rast çêkiribê ya de ez vê zanim ji dayika xwe tiştê ku dayika min çêdikir ez jê fêr bûme û û şev baş.